Roj baş guhdar û bînerên Radyo Bûyer FM temaşevanên me diriya pêla me re ji xwe yên li me guhdar dikin 103.5 cejna pîroz dikin beşê hevdîtinî jî ji bernameya Gulava Sibehê didime destpêkirin ku weke her çarçem em çîroka serkeftiyekî bi we re parve dikin. Îro jî em ê behsa Aras Reşîd bikin ku xelkên bajarê Efrînê ye li Almanyayê dimîne. Di warê werzîşê de wek rahêner li Almanyayê kar dike. Bawernameyeke wî ya rahêneriyê ji Yekîtiya Almanî ya Werzîşê jî bi dest xistiye. Hem jî niha tîmekê jî ya futbolê ya Almanî rahênan dike. Zêdetir ez behsê nakim wê li gel me be arastereya telîfonê re. Siba te bi xêr. Siba we bi xêr. Ehlen û sehlen. Cejna we pîroz be. Siba we jî bi xêr. Gelek spas. We jî pîroz be. Belê birêz Aras destpêkê ji bo guhdar û bînerên Radyo Bûyer FM jî bêtir we nas bikin, hinekî hûn xwe bidin naskirin. Navê me Aras Reşîd e ji Efrîn gundê Ze'rê. Emrê min 37 salî me. Nika ez li Köln li Almanya de dayişim. Ez muderrib im û şahidê me UEFA B heye û C heye. Belê. Baş e em nas bikin ji xwe hûn xelkê bajarê Efrînê kîja salê ve hûn çûne Almanyayê û xwendina we jî we li Almanyayê bi dawî kiriye yan jî dema hûn li welat bûn we xelas kir? Li Sûriyê min hiqûq dixwend. 2013 ez sebeb ehdasê Sûriyê em derketin em Ez û kulfatê xwe em çûn Bulgarya, ji Bulgarya rojê em çûn Elmanya. 2014 de ez li Elmanya im û heta nika em dixwazin biftirin bes heyatê ecer û wek bên mutatelebetê heyat yanî em kê îdare kin. Te mafnasî xwend li Sûriyê, bawerim di warê muzîkê jî te xwendina xwe xelas kiriye, ew li ku derê bû? Ê min min musîqa min mehed xwend, taban min pênc sal xwend, mehed Belî, navê gindil li Bexdad li Helebê û ser wek dibên ezif alel piyano. Te çima berê xwe dabû muzîkê? Xwedê. Hezkirinek te hebû jê re gelo? Erê, erê. Ez çûk bûm, ez ez dayika min dayika min hewale kir got min musîqa ez wek dibên piyano ew ezif kim. Û haliyan li derê li Almanya min hewale kir bes çetin in zor li vir. Baş e. Em bipirsin qonaxên destpêkê çaxa hûn gihîştine Almanyayê taybet jî wek kesekî ji xwe tu ji bajarê Efrînê yî tu di warê werzîşê de ji xwe te gavên xwe yekem li wê derê avêt. Em hinekî behsa wê ezmûneya destpêkê bikin li gel we. Ez li Almanya 2004 ez erifim ser yekî Alman, hevalek min Alman, wî bi min re hare kir yanî şixul ji min re dî. Em munezemak saet leciîn fi Almanya. Ez wek muderrib im, muderribê futbalê du sal e. Salekê wek tetewuî, salê du ez eqd emel wek Yani min kar kir. Xwedê yanî min pir le'ib nas kirin, pir cinsiyet. Wek di vê salê sifteh em ehlîn derecê pêncê bi ferqê bin dewneh salî. Û paşê min şehadê xwe stand, şehadê sê bergiya, xwe sifteh şehadê sê, wîfa sê. Paş yavaş yavaş min ferîq gayirandin, em çûn ferîq min din, ferîqê Lindenthal, paşê em çûn li ferîqê Hartberg li Bonê. Paşê nika ez li me li ferîqê Auweiler li Köln. Û min şadê xwe paşê min xwest ez bilind bikim, min şadê wîfa bê derxist. Elhamdulillah. Û paşê erû ji me re hatin der, halî em dîrase dikin. Û min eqdê xwe jî min eqdek ji Akademiyê EA Sports ew Akademiyê Tetwîr û Îktîşaf Mewahib yanî mewhibet laibîna digerin û teswîqê jî dikin. Ev bawernameya C û B yê te behs kir ew bawername bawer im ji Yekîtiya Almanî ya Werzîşê ye. Ew we xwend, perwerdak bû, heyama wê çiqas bû, şeş heyv bûn yan jî salek bû, çawa bû? Erê, eva na şade sê, eva çikê yanê qûle ye, ne pir çetin e. Dikê gerek tim bixwînê teqrîben sê meha heta çar meha û îmtîhanê nezarî û emelî heye û binecehê. Bes ê muhim di îmtîhanat kerîzme hebe, kerîzmê muderrib hebe. Ew pir muhim e û tu paşê jî şadê bê gerek tu berî du sala destan şadê sê berî du sala dikanê şadê bê. Çêgeya bê çikê zehmet e leno luga çetin e û teqrîben mehakê dirêj dide çar hefte ne gerek tu li derê bê tu li mektebê bê mektebê ê îttîhadê Almanî li hesab eqalîm hene wek dibê muqataat hene kê çar hefta û paşê îmtîhan teqrîben şeş îmtîhan in. Belê. Û wek dibên me pir dinecehin pir çetin e yani ne ne qûle ye. Elhemdulillah em me derbas kir. Jixwe li gorî wê şahada ku te wergirtiye ji Yekîtiya Elmanî wek şahada tedrîb dikare pê kar bike li Elmanyayê. Erê ew şahadan didin me mu'teref li Elmanya û li Ewropa jî û dikane tedrîb bike. Teban mustewayet hene şahadê bê mesela heta derece pêncê li Elmanya ez dikanim tedrîb bikim. Derece bilind wek Bundesliga û Lîga ê du ew çetin ew gerek A Pro daxê şahadê A Pro jî Şirotêkên din pelavatên din pir giran e yanî medî in û wek dibên gerek leeb bê sebiqan yanî di derecê sifte yekê heta pêncê heta tu wê şirotine qebîl bê. Ev bawername di kîjan salê de we bi dest xistin gelo? Ez dest pê kir teqrîben 2006 teqrîben a dest şadê kir û yewaş yewaş me şadê de ew daxist. Şadê bê. Aha. Niha tîma yan jî ferîq Nadiya ku te tedrîb dike li Almanyayê ew çi ast e û navê wê çi ye û gelo fermî ye li Almanyayê û hûn beşdarî dewriyatê li wê derê dibin? Niha li Elmanya dewriyet pir in hesab li amrê zaroka mesela dew heft heye, dew pênc heye, dew nehe heye. Ême niha ferîqê dew heft ez tedrîb dikim. Awvayla navê de Awvayla êş. Li Elmanya û derecê teqrîben şeşê dilîzê. Erê derece pir in fe yanî. Te temenê çi qas heta çi qasî ne? Na bi nisbê ji şebaba re heşt derece ne. Nisbê ji wek dibên rîcel heseb muqataat hinek deh hene hinek hene heta dew du hene. Dew yek dew du du. Derece pir in. Ji kîjan salê ve vê nadiyê tedrîb dike yan jî wek rahêner bi ware kar dikî? Teqrîben bî sê sal ev gendiya re me. Her her salê salê siyê û ez mihale dikim salê tê belkî me'eq dikim ji min re were baştir bê. Em dîrase dikin, erûd hene. Elhamdulillah haliyen niko wek dibên ez muderbê ew jî ê Muntexeb Efrîn fil Mehcer ke musaid muderrib û inşallah em tişkî biqedînin ji Efrîn re û ji xelkê Efrîn. Di nav vê yaneya ku tu wan rahênan dike, tedrîb dike, lîstikvanên Kurd hene yan hemû Elman in, biyan in? Nika halî ez li. Li ferîqê zarok da heft salî ez cem hey a du le'b hene xelkê Qamişlo ne. Elhamdulillah kî mewahib in û baş dilîzin. Te niha tevlî tîma Efrîn jî te got hûn bûne wek rahêner wek alîkarê rahêner haziriya tiştekî jî bawerim dikin kobeyek bi navê Rojava jî wê bê lidarxistin wek kesek Rojava. Erê, kesê Rojava tevî me ev meşrûa bî du sal e. Solo çûnî em wek dibên tecrûbê salê sifte xweş bî û tenzîmen û îdarîyen. Tiştî hebîn niha înşallah tehesan bibe hisa û yanî em kêm hale bikin no tişkî xweş derkeve tenzîmîyen, îdarîyen heta fennîyen wek dibên. Û wek dibên me siqafetî me û der wek tealuf bên mujtema wek dibên bi erebî. Ji xwe hûn mijûlî karekî jî dibin, ew kar jî girêdayî werzîşê ye. Tu li kompanyayekê kar dike, ew kompanya navdewletî ye ya komkirina datayên werzîşê ye. Hinekî hûn behsa vê kompanyê bikin, karê we lê çi ye û ji çi qasî ve çend salê we li gel wê kar dikin jî? Ka êmin ez mecal îhsa riyadî dişaxilin. Statistik dibîn bi îngilîzî û bi almanî Bundesliga bi ew şirket elemî ye wek dibîn melumat bi lehsta ji erdê melebê em dibin û em dişînin şirket û şirket wek dibin vê melumatina difroşê wekela û difroşê wek dibên îtîhadê almanî manê tewsîq dike. Mubara çi tê çêbûye, gol çiqas gol hebin, çiqas înzarat yanî îhsaî şamil ji mubara. Ji kengî ve tu li gel vê kompaniyê kar dikî? Neh, teqrîben neh sal. Baş. Wek xelat yan jî kesên ku westandine di heyama vê ezmûneya te de hebû gelo hûn bi ser ketine di dewriyatên ku di Almanyayê çêdibin? Çêdibin bes kes wek dibên tecamuatine karnavalî ne. Butulat musaxara wek dibên em keso hen yek caran vedixin yek caran çêna em merkezê çarê pêncê dibin. Wek Yani butulat musaxara şereke dibin. Li vê akademiya ku te behsê kiriya pêşxistina mewahiban yan behremendiyên ew jî girêdayî werzîşê ye. Em hinekî behsa vê akademiyê bikin. Ew akademî li ku derê ye, li Almanyayê û çawa derbas dibe karê wê? Bad bad mşadê bêstan ji min re erb hat ji akademiyê ez bara bişaxlim wek dibên iktişaf laibîn û mewahib û teswîqa. Ev akademiya li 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 mentiqê Medîneyê Serlûis li Almanya. Şêxî me yanî mudêrê me yek meşhûr e ji qenewatê Sky Sport dişaxilî teqrîben 25 sal e Klaus Hoffmann. Ji me eref kir em bi pêndiya re bişaxilin. Elhamdulillah wek min eqid çêkir pêndiya re û em jî wek dibên ev akademiya şerakê jî em hewle dikin musaede kin me Muntexeb Efrîn neçar. Ev akademî karê te lê wek muderrib e çawa ye? Ême muderrib im û wek dibên keşe, scouting, bi îngilîzî. Baş im. Gavên we yî bê muşarekatên we di dewriyatên bê de gelo hene em behs bikin, tu dixwazi behs biki? Kurdêna wek dibên mê şeşê ceme kes Rojava heye ji Munteqeb Efrîn re û înşallah wek dibên bernamecek em kî dînin ji Akademiyê EA Sport wek dibên muaskerat xarîciyê û daxiliyê yanî li Almanya û dervî Almanya em kî çêkin. Wek dibên plan neka hîn daneketî înşallah qerîben ê daye. Di heyama vê ezmûneya te taybet jî di warê werzîşê de ger şîretek te hebe ji bo kesên karê werzîşê dikin li Almanyayê lîstikvanên Kurd bin, ciwanên Kurd tu dixwaze çi şîretê pêşkêş bikî? De ez dixwazim wek dibêm ji gişt kara kî cengê dima û hêve heye ya dixwaze misteqbelê xwe wek dibên di sport mekin bike biqed yanî xwe red bike muhawele bike. Ez zanim heyat li Almanya sa çetin e wextê yek tê eceb tê Almanya xasan em pir hatin Almanya fetrê sifte ew pir me çetin dî heta em ketin mecalê riyada Ez giya wek dibêm demê me ji gişt kara ye û kî dixwaze musaede ez caiz im. Wek dibêm rêkê sifteh yanî xitwê ûle pişê gendiya birêkin. Belê. Gelekî spas ji bo ji bo ku hûn mêvanê me bûn. Li dawiyê dixwaze tiştekî din bibêje, tiştekî zêde bike. Saet xweş Taro, saet xweş wek dibêj hemû mutebeî radyo û wek dibên saet xweş waro giştî. Gelekî spas Aras Reşîd wek rahênerekî futbolê ku li Almanyayê kar dike, xelkên bajar Efrînê û li gel me bû. Guhdar û bînerên me piştî vê navbera kurt helbet em ê berdewam bin.